Mehmet Göktaş Doğru Haber. Ez pir rahatım. Tavsiye li we jî dikim. Serê min rehet e, bi rastî dilê min jî rehet e. Di nav aramî û hizûrê de me. Hûn ê bibêjin te ev yek çawa bi dest xist. Bi hin kesan re tu carî gengeşî û niqaşê nakim. Münazara şer û cîdalê nakim. Min qirar û biryar da tişt û mijarên ku ez bi fêde nabînim, nikarim qanî û îqna bikim, yan jî encamek qet'î jê nastînim û derheqên mijarên ku ez jê fêm nakim, hewlê didim ku ez ê neaxivim û nenivîsim. Pirsên wan jî bêbersiv bihêlim. Bîlxasa min guhên xwe ji mijarên ku ev ummet bi sedsalan li ser nîqaş û gengeşiyê dikin û tu çareserî ji êre nedîtine re bi temamî girt. Di encama hemû van tiştan de ez gelek bi aram û hizûrim. Tawsiye û şîretê li we jî dikim. Dibe ku ji ber vê yekê kesên ku bi wan re têkiliyên xwe biriye yan jî sînordar kiriye, tenê silavê didim wan. Derheqê min de tiştê baş û qenc nafikirin. Lê min hemû ev tiştan hesab kir û ev qerar û biryar da. Qet'îyen ez nepoşmanim. Weka min got, tawsiye û şîretê li we jî dikim. Lê ez tiştekê meraq dikim. Halê ruhê van kesên ku dawî li van nîqaşan nayînin, ji xeynî van gengeşiyan taybetmendiyê wan tune ne, gelo dilşah û kêfxweşin, bi hizûrin. Ez zen û gumanê nakim ku wisan e. Lewra ev kesên ku di nav van nîqaş û gengeşiyan de îflah nabin. Li cem xizm û malbatên xwe, li derdorê xwe jî tu hizûr û aramiya wan tune ye. Li derdorên xwe yê biçûk û neberfireh jî bûnin pirsgirêk û problem. Tiştên herî balkêş ev e ku ev kesan bi van nîqaş û gengeşiyan malbatên xwe xira dikin. Ez hin kesan naz dikim ji xanimên xwe bûnin, ji pîrekên xwe veqetiyanin. Lê wexta hûn ji wan bipirsin, mixabin gelêdarûn û dibêjin me li hevdû nekiriye ji ber vê yekê em ji hevdû bûnin. Ne tenê di mijarê Îslamê de. Ev şexsan hewlê didin ku hebûnên xwe bi niqaşên siyasî civakî jî îspat bikin. Ji ber vê yekê qutkirin û birîna têkiliyan bi van kesan re yan jî kêmkirina têkiliyan bi van kesan re hizûr û aramiyê dide mirovan. Divê ji bo alema li ser înternetê herî zêde em baldar bin. Diqqet bikin. Lewra niqaşên ku em jê direvin û dûr dikevin, bêsînor û bêtirs li ser înternetê derdikeve hemberî me. Ger hinekî tevlî van gengeşî û niqaşan bibin, wê hûn ê hizûr û aramiya xwe winda bikin. Em mecbûr nînin ku bê hizûrî û fikrên wanên sabît hilgirên ser xwe.